Li gor zanyariyên herî dawî yên meydana şer, Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ragihandiye ku ewana taxa Sînae an ku pêşesazî dikeve destpêka bajarê Serêkaniyê kontrol kirine. Ev agehiyên herî dawî ne li ser ewî şerê tund yê di navbera artêşa Tirkiyê û şervanên HSDê de ku niha çêdibe li bajarê Serêkaniyê bi taybetî. Êrişa artêşa Tirkiyê û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê ku Tirkiye piştevaniya wan dike, şerekî tund e. Rastî bersivdayîna Hêzên Sûriya Demokratîk hatine ku şervanên YPG'ê piraniya ewan şervanan pêk tînin. Lê êrişa artêşa Tirkiyê ji çend milan ve ye bû ser çend bajaran. Her çend e bi dirêjahiya xetê sinorî ku ji rojhelatê Rojavayê Kurdistanê ve eger em behs bikin, ji Dêrikê ve heta Tirbespî û Amûdê û Serêkaniyê û Girêspî û Kobaniyê hemû hatiye bordûman û topbarankirin bi dirêjahiya sinorê li gel Tirkiyê, lê qesfa herî zêde, fokesa herî zêde ya artêşa Tirkiyê ji çend milan ve li ser Girêspî ye, Til Mûsa ye, li gel Serêkaniyê ye. Ez dixwazim ji Girêspî dest pê bikim ku ji du bereyan ve, ji rast û çepên Girêspiyê ve artêşa Tirkiyê û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê hêriş birine, dixwazin Girêspî li vê derê bixendiqînin, li vê derê dûrpêç bikin, muhasara bikin. Ji du, weke me gotî ji du bereyan ve êrişê dibin. Bereya yekem panatiya wê 6 kîlometre in li Girêspiyê, li aliyê çepê Girêspiyê panatiya wê jî 5 kîlometre in. Li aliyê rastê Girêspiyê panahî ya evê êrişê yan jî ya evê milê hêrişê ya artêşa Tirkiyê 14 kîlometre in, kuratiya wê jî 8 kîlometre in bû nav sinûrê Rojavayê Kurdistanê. Tel Mûsa yek berê şer heye. Li wê derê jî ku panatiya wê 7 kîlometre in, bi dirêjahiya 7 kîlometran êriş biriye ser Tel Mûsa û bi kuratiya 4.7 kîlometran ev êrişeya berdewam e. Eger em biçîne behsa bajarê Serêkaniyê bikin ku ew jî ji du aliyan ve êriş biriye, artêşa Tirkiyê ji du aliyan ve hatiye û şerê herî giran û tund li ser Serêkaniyê çêdibe û heta niha jî ev şere berdewam e. Weke me got Hesedê gotiye ku ewan taxa Sîna Ebdez ve aniye. Li Serêkaniyê ve jî ji milekî ve 7 kîlometre Ev dirêjahiya ku êriş bû birî û 4.7 kîlometre kuratiya navçeyên ku hêzên artêşa Tirkiye û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê diçin tê de. Li milê dî jî 7.5 kîlometre li gel 3.5 kîlometran bi kuratî diçine di nav axa Rojavayê Kurdistanê de. Ev her sê bereyên herî tund in yan jî pênc bere ne li ser sê navçeyên Rojavayê Kurdistanê ku artêşa Tirkiye ve çend roje dest pê kirî û heta niha jî berdewam e. Li gor daxuyaniya Hesedê dibêjin ew dê evê bersiva xwe ya êrişan, evê berevaniyê dê berdewam bikin. Ew dibêjin ev e şerê hebûn û nebûnê ye. Rast e Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê gotiye ku armanca wan ew e ku navçeyekê aram dirûst bikin, êrişa weke ew dibêjît hêzên terorî ji welatê xwe dûr bike yan jî navçeyekê dirûst bike ji bo koçberan. Lê li gor ya ku tê gotin û li gor stratejiyeta Tirkiyê dibêjin ku zêdetir bala wan li ser evê xeta cadeya sereke ye ku dibêjinê cada M4. Ev cada M4 dirêjahiya wê ku ji Dîmeşqê dest pê diket heta ku Humus û Hema û tête Laziqiye û piştre tête Helebê li gel cadeya M5 yek digirin piştre têne nav navçeyên Rojavayê Kurdistanê. Sîh kîlometran dûrî sinûrê Tirkiyeyê ye. Ev rêye têtin dirêj bît heta ku tête li gel sinûrê Iraqê bi taybet li navçeyekê li Mûsilê ev rêye derdikeve. Yanî an ku hemû giraniya Tirkiyê ser wê yekê ye ku evê rêya stratejîk ya bû giring ji bo gihandina alîkariyên lojistî çi yên mirovî bin, çi yên çek bin, çi yên leşkeran bin, giraniya êrişa Tirkiyê bû ser evê rêye dixwazin kontrol bikin. Û bi rastî jî îro hejmareke grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê ser rêya M4 ku duyemîn rêya herî girîng e li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hatine dîtin grûpên çekdar lê ev şere berdewam e ji ber ku berevaniya Hesedê jî li hember êrişa Tirkiyê heye. Ev dawî zanyarî bûn li ser ka li ser xerîteyê çi çêdibe û niha li waqiê jî bi rastî jî ev şere ka çi çêdibe. Beriya niha îro Rêdûr Xelîl ku fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk e. Ragihandiye ku ew li du bereyan şer dikin. Li bereyekî şer dikin ku li gel hêzên Tirkiye û artêşa Tirkiyê şerî dikin. Li bereyê din heyna şerê wan li dijî çekdarên DAIŞ'ê li dîv li gel şaneyên razanî yên DAIŞ'ê berdewam e. Rêdûr Xelîl gotiye ku ew daxwazê ji hevpeymanan dikin leşkerên xwe neyînin na navçeyê ku şer bikin yan jî ziyanê bibînin. Lê tenê ew dixwazin navçeyek bê dirûstkirin ku dije firîn be, no fly zone, Ji bo Rojavayê Kurdistanê bê dirûstkirin, weke Rêdûr Xelîl dibêje ev tiştekî gelekî bi sanahî ye ji bo Amerîka hevpeymanan bikin, lê heta niha biryare nedaye.